Belê temaşevanên birêz li ser helbijartinên bajêrvaniyên Elmanî yekser zê biçim cem mêvanê xwe berbijêr Ehmed Ilyas ew jî berbijêrekî Kurd e xwe berbijêr kiriye ji bo helbijartinên bajêrvaniyên Elmanî birêz Ehmed hevdema te baş be. Belê belê ser çava dema te jî baş be. Te xwe tu jî te xwe berbijêr kiriye ji helbijartinên bajêrvaniyên Elmanya re eger ti destpêkê de tu xwe bide naskirin. Ji me û temaşevanan re ji kengî ve tu li Elmanya dimîne û tu li kîjan bajarî bi xwe tu dimîne li Elmanya? Belê, navê min Ehmed Ilyas e, ez ji Kurdistana Sûriyê bajarê Qamişlo û ez li Elmanya me sala 2014 û ez ji 2015 ve li bajarê Hamê ez rûnim. Baş e, te xwe berbijêr kiriye ji van hilbijartinan re, hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanya re. Eger tu ji me û temaşevanan re bêje aliyet, mîkanîzma berbijêrkirina xwe bi çi şêweyî te xwe berbijêr kirî ji van hilbijartinan re? Tu wekû kesekî serbixwe te xwe berbijêr kiriye? Bi çi şêweyî te xwe berbijêr kiriye? Em li vê derê em li bajarê Hamê weke lîstekî me xwe re şihandiya. Em pênc kes in û me navê lîsta me navê Hêlîn Grûpê ya. Reqema me ser qewamê întîxabê reqema 11 ya. Baş. Hûn wekû revenda kurdî ku hûn niha li Elmanya dimînin we çawa hemahengî di navbera xwe de kiriye ji bo ku hûn nûneran berbijêr bikin Birêz Ehmed? We çawa tensîq di navbera xwe de kiriye? Belê rastî jî yanî mewdua ino em ke kurd bi şikil am ino em muşarekeyê bikin di heyat li amma de li vî bajarê em lê ev na ev ca me gelekî dewra xwe dileyîzê ji ber wilo me em me qerrand ino em xwe bireşhên di vî alî de me lîstek çêkir. Tişta esasî ya li cem me, me dixwest ino dengekî kurdî jî hebe di mecalisê belediyatê vî bajarî de. Ino em karin kul û derd bi xwe em bigihênin dewarê sinayê qerarê di bajar de. Ev me sebebekî esasî bû ino me xwe rişand vî alî de. Baş Birêz Ehmed, piştî ku hûn bi ser kevin van hilbijartinan de, hûn wekû nûner Di nava vê encûmenê de hûn ê çi alîkariyê, çi xizmetê pêşkêşî penaberên Kurd yên ku li Elmanya dimînin hûn ê bikin? Bi çi şêweyî hûn ê xizmeta wan bikin? Belê, rastî ev mewdûa gelekî fireh e. Yanî ji alîkî vê karê behsa tiştê sivik bike. Yek bêje meselen di fetra werê de yek karê vê tiştê hinê pêk bênê û nirîneke gelekî dûr heye. Yek bêje em meten meselen elmedel beîd yek karê vê tiştê Tişta ewilî yek her ya em ser direkizê no em karin kul û derdê xwe em bigihênin dewarê hikûmeta Elmanî li vê bajarê me. Mesela zimanê kurdî yek ji wa ye, mesela eno hinga kurdê me li vê dixwazin karekê bikin em ji aliyê bajar bigihê wan e. Meselen dixweşiya de û nexweşiya de Elman jî alîkariyê me re dikin. Gelek tiştê wilo hene li ber ber çaveyekî xuya dike. Yanî niha ez bêjim siba me Kurdê vê derê me qeran em muzaherekê em derkevin em bînin meselen mewdûa li Hesekê çê dibe mewdûa avê tişteka wilo ne Kurd li halê xwe derkevin. Hinga têkiliya me bajar de bi siyasiyê re hebe bi hesaba re hebe bi warê dewletê re hebe Wê tişteka gelekî baş bê, wê nav hemû wê gerê, ew jî wê ên alîkarî bi me re kin, wê tevgî elamî ji elamê Elmanî jî bi me re bê û navûdeng wê bêhtir bê. Ev na ji alîkî ve, ji alîkî dî ve hinga em bêjin ev meclis de hinê kemûmesil ecan be, yek di vî meclisî de şêb siyasî ye re rûnê, dengê xwe digihênê dewa ersonal qerar di vî welatê hinê de. Tu nizanî ew kesên hat pê re dirûnê haliyen naşita ser Seîdê vê bajarê belkî pênc salî dî pê tişteka hê mestir û hê mestir. Yanî ku yek va kese nas bike, yek xwe bidê naskirin ke kurd in û qediyeka me kurdî heya, daxwazî daxwazê me hene ke kurd. Ev na bîdayeteke in û yek elmedel beîdê karibê lûwikê kurdî çê bike. Qebeyanê hê girantir de muteleq meselen Kurdistanê muteleq wezîyê Kurdistana Sûrî wa parçeyê dî Kurdistanê û bigihê merhelekî yek karibê heta wê demê jî bistînê ji siyasiyê Elmanî ji hesabê Elmanî. Yanî heta di warê siyasî de jî hûn dikarin alîkariyê bikin. Belê niha warê siyasî ew na cambekî belkî sanebî dixuye di mewdûê de bes her û her tê de heye. Yanî hingayek hazir dibe ew kesê siyasî elman, mumesilê ehzabê elman ew jî hazir dibe û ji heqê yekî ya. Hinga qediya muteelqî bi ecanba yek herî îctimaetî meclisê belediyê jî hazir bê. Hinga neşatatên li bajar çêdibin, hinga mutemeratên li bajar çêdibin, dibakin lo meselê ecamba jî yek hazir bê. Hinga yek şêfa enşifê hinê hazir dibê, yek gelek xelkê nas dike, yek alî xwe bidê naskirin ku meselê Kurda û ji alîkê gelekî baş va em wan bêjin hejmara Kurda gelek li vî bajarî çêbûwa. Yek karê vê întîxabatê de întîxabatê werê û tehalufekî mueyen bi ehzabên mueyen rê Almanyê çêdibe yê dama Kurda dikin li vî bajarî de ew bi şekil am dama Kurda dikin yek îtîfaqekî bi we re girê bide bêje meselen di vê bernamecê we de ev tişta hene hebe salihê Kurda re bilmuqabil bilmusteqbel hinga tişteke mutealiq bi Kurda be divê divê hûn jî erkariyê me re bikin. Yanî ev jî nuqteka ye karê ser bişuxulê. Belê. Birêz Ehmed dixwazim tu li gel min bimîne ez ê biçim cem birêz Perwer Şemo ew jî berbijêrekî Kurd e xwe berbijêr kiriye ji di di hilbijartinên bajirvaniyên Elmanî de. Birêz Perwer hevdema te baş be di destpêkê de em dixwazin tu xwe bide naskirin ji kengî tu li Elmanya dimîne tu li kîjan bajarî niha tu dimîne û tu bi çi şêweyî te xwe berbijêr kiriye? Mîkanîzma berbijêrkirina xwe çima bêjî? Belê dem baş, navê min Perwer Şemwa, ez xelkê Rojavayê Kurdistanê ma, xelkê Terbespiyê gundê Dirêcîkê. Xwendina xwe min ya xwendegehê Terbespiyê bi dawî anî û paşan jî ez çûm Rûsya, min mecistêr di rojnamevaniyê de yanî di medyan de me bi dawî anî. Piştî wê ez bi rastî ez 2001ê hatim Elmanya ji ber berî hingî ez li Swîd bûm. Yanî hez hem ez wetendaşî wekî gotî xelkî yanî welatdaşî ê ê Swîd im û ê Elmanya me. Ê va her du welata me. Belê 2001 ez hatim Elmanya û min dest Cara pêşî karê mamostiyê ê zimanê kurdî û zimanê elmanî kir li vê derê. Baş e birêz Perwer, bên em dixwazin bên li ser mîkanîzma dengdanê em rawestin. Niha gelek penaber li wê derê dimînin, penaberên kurd nizanin kengî wê ev hilbijartin dest pê bikin heta ku dengê xwe bidin berbijêrên kurd. Eger ti agahiyên zêdetir di vê derbarê de ti bide me û temaşevanan û Ew penaberên ku li wê derê dimînin, Kurdên ku li Elmanya dimînin wê bi çi şêweyî wê dengê xwe bidin we? Me hemû tişt ji wan re hazir kiriye. Ez bêjim her penaberek ê ku li vî bajariya ê ku bû bin Elman jî bes yanî eslê wan ji welatê xerîbiyê bê. Me name ji wan re şandine, di name namek spî û namek kaxeza wê zer e. Bi her du name Karin werin. Ji niha karin heker ê kesê ku nikaribe werê dengê xwe bide, karê egedariyê bi bajêr re bike ji bo namekê jê re bişînin malê, li malê dengê xwe bide. Yanî jî ê ku karibe sêzdehê meha niha wê herê li bajêr cihê dengdanê Ê taybetî ya, ê li nava belediyê wekî bêjin, li wê dê wê dengê xwe bidê gelek lîste tê hene. Ê me lîstaya me ya kurd e, bi navê Kurd in Mîşin Kultur in, yanî kurd kulturê tevlî hev kin ji hemû kultura. Me me ev nav li ya xwe kiriye. Vêca ez hêvîdar im ku her kes piştî 16 ê ku 16 salî û pê de karê werê dengê xwe bidê belê Gelekî giring e ku rûniştina wî li Elmanya hebe yanî heye. Heker hê rûniştin nestandibê mixabin nikare dengê xwe bide. Baş e birêz Perwer, tê me cem te. Ez dixwazim bizanibim helwêsta Elmana bi xwe çi ye derbarê berbijêrên Kurd li bajarên Elmanî. Çawa li berbijêrên Kurd narin ku hejmarek Kurd revenda Kurdî xwe berbijêr kirine ji van hilbijartinan re? Kak Ehmed eger tu dengê min dibihîzî? Belê, belê ez ez dengê te dikim. Belê. Rastî ev tiştanê Elman jî gelekî îcabî dibînin. Yanî ez karim ji te re vê tiştanê bi bi erqam ez bêjim. Bajarê Hamîna ew bajarê gelekî mezin e, teqrîben 180,000 însanî tê de ye. Û ji wan 180,000 însanî teqrîba 60,000 ecnebî tê de ye. Ew kesê îqame û ew kesê cinsî stanî bes cinsî cinsiyaya dayikê pê re ye. Yanî teqrîben ew kesê ecnebî 33 serê sedî ne. Tişta çêbûyî di întixabatê 2014 de û întixabatê 2010 de û ew kesê di întegrasyon de întegrasyon de hamê meclis li ejanê bil hamê 21 nefer in 14 ji wan dê întixab bidin. Exlebiyê exlebiya gelekî mezin hemû ji tewcuhekî tenê ye ji hemû ji welatekî tenê ne. Em bêjin teqrîben hemû Tirk in. Elman vê tiştê îcabî dibînin û îsal mislin Kurda jî xwe reşihandiya ev tişta çekî pêşketinê dixê çîka meclis de û dengê hemû ecamba bigihê bigihê dewletê ne dengê alîkî tenê bigihê dewletê û evê dî windayî bimînin. Ji ber wilo ez dixwazim bêjim nû mesela nû new'en ma berê niha tirs hebû nû yek bêje Ededê Tirka gelek e, bi muqabil ededê Kurda em bêjin kêm e. Ev tişta hênê ew dewrekê dileyzê bisina ew dewra gelekî mezin e. Bi şekil am di întixabatê 2014 de ez karim mîsalekî bênim. Di wî wextî de yê kesê ji heqê wî ne bi muşareke kiriba di întixabatê de 34 hezar bû. Nisbet الاقتراع الفعلي yê kesî yê kesî dengê xwe de yê 3700 tenê bû yanî teqrîba îla eş bin yê bû. Yanî 3700 ez muteyeqinim inu bajarê Hamê halê hazir de bikê zêdeyî 3000 heta 5000 Kurd heye. Di wî wextî de 2014 de qaîma yekê karîbû çar hindamê xwe bigihênê întegrasyon xat de rêya 1200 sewtî û wana riyaseta meclisê standî wextî 2020 de em bêjin ku ev lîsta me ya Kurdî teqrîba 2000 deng bêne 2000 deng bêne em karin sê û çara û pênca belkî em bixine tê de. Ev navê gelekî îcrayî bê weka ji bo pirsa te jî nû ehzabê Almanî new'en ma belediya bajar xwe jî wê tişteke îcabî bînê nû bilfeil meclisa îndîmacê gor navê xwe ya û hemû etyafê ejanba li vî bajarê hînê dimesilênê ne teyfekî tenê ne û ew kesê dî dengê wa tê de nîne. Baş ez ê biçim cem birêz Perwer birêz Perwer li gor yasa Almanî yanî piştî ku hûn bi ser kevin van hilbijartinan de ji mafê we ye ku hûn postên bilindtir ji bilî ku hûn endam bin di wê encûmenê de hûn dikarin em bêjin postên bilindtir hûn wergirin wekû serokatiya meclis li îndîmac yan jî encûmena tevlîbûnê yan na hûn hûn ê tenê endam di wê encûmenê de bimînin. Ji mafê we ye? Belê, belê beriya çar sala her ev dengdan çêbû û me bi rastî me gavin gelekî bilind dan ka ê me me bêhtirî pênca wek birêz mêvanê we Kak Ehmed got me gelek endam kirin nava meclisê got vê rê me karîbû neqeba me û xelkê Tirk de ma me ji wan standa ve çar sala ez serokatiya meclisê kim. Belê va niha nû bû carek din em hewl din ku em dîsa karibin serokatiya meclisê bikin. Ji ber vê yekê ez hêvîdar im ku xelkî Kurd çendî karibin herin ser sindoqê dengdanê. Ji ber vê neqê Tirka xwe ew hesab nekirin ku em karibin rê ji wan bistînin û em denga bêhtir ji wan bînin. Me karkî baş kir û me ji wan stand bes tiştê ku xeber gehaya me hevalê me jî nav wan de hene gotina wan xwe gelekî hazir kiriye çunka li vê dê ew rojê şembiyê û yekşembê mizgefta bajêr heye tiştî tirka li wê dê ginevê gundê derûdorê jî wan xwe hazir kiriye her ji mizgeftê wan rast bînin ser sindoqê dengdanê ji bo dengê zêde bigihin wan. Em jî em hewl din em bi xelkê xwe re bi danûstandinê rêya WhatsAppa, rêya telefonaya, rêya ku em çin bi wan re bêjin ku karibin dengê xwe bi zêtirîn bidin em karibin dîsa em cih bistînin. Me ne bi dijî wan in bes wexta ku em tê de bin em karin bêhtir berjewendiyê xelkê xwe tê de bişuxlin û hem dengê xelkê xwe yê feqîr em bigihînin bajêr. Çunka hemû her partîk jê Elman e, yek jê di nava vê meclisa îndîmacê de ye. Yanî wexta ku rûniştin çêbin, çi guhertinê dî bajarî çêbibin, çi tiştê karê dî bajarî de çêbibê, li nava vê rûniştina ki hersê heyv em rûnin tê de çêbê. Wexta dengê me tê de qewîn bê em karin rolek gelek baş di nav polîtîka vî bajarê de em bilîzin. Birêz Perwer, pirsa min î dawî ji te re hûn wekû berbijêrên Kurd nameya we ji revenda Kurdî re, ji penaberên Kurd re yên ku li Elmanya dimînin çi ye û di dema niha de hûn çi daxwazê ji penaberan û ji revenda Kurdî re dikin ji bo dengê xwe bidin we di hilbijartinan de? Kerem bikin. Xwedê ne bes dengê xwe bidin me çunka ez bi rastî li vî welatî navekî gelekî gelekî baş bi rengekî pozitîv navê Kurda derketiye. Xelk xwe gelekî me wekî gotî kêfxweş e. Ji ber vê yekê ez hêvîdar im ku karibin li hemû bajarî Kurd piştgiriya hev bikin û karibin dengê xwe bidin lîsta ya Kurdî ku karibin dengê xwe bêhtir di nava polîtîka Elman de çunka Elman her bajarek rola xwe lîzê Ku em karibin bikin encamê xwe û berjewendiyê xwe di nav wan de bilîzin. Ji ber vê yekê ez hêvîdar im her Kurd roja Yekşembê ji ber ku ji sibê heta êvarî wext me re 5 deqîqe ji wextê xwe bidê ku were dengê xwe bidê ji ber her dengek ji me re gelekî giring e. Eva bangdana min bo xelkî Kurd ku her kes roja sêzdehê meha niha were û dengê xwe bidê lîsta xwe. Belê, dixwazim heman pirsê arasteyê mêvanê xwe Birêz Ehmed jî bikim. Birêz nameya te ji revenda Kurdî re bi giştî yên ku li Almanya dimînin çi ye û di dema niha de hûn çi daxwazê ji wan dikin û ku bi çi şêweyî piştevaniya we bikin? Belê, weke kak Perwer gotî, rastî hêviya me ji xelkê me yê Kurd li bajarê Hamê roja sêzdehê heyvê berê xwe bidin Senadîqê Qîrahê û dengê xwe bidin qayîma me ya Kurdî, qayîma Hêlîn numera 11. Ev tişta hinê wê gelekî ji me re baş bê û li tenê ev riya me ya wehîd e nû em pêş kevin û tecrîbeka nû her ji me re ye û her ji xelkê me re ye. Berî niha em li welatê xwe bûn, Dengê me li wê derê kesî dengê me nedikir, li vê dê firseka nû ye em karin xwe wilo pêş xin û tiştaya her û her xweş gelekî sehl e, yek karê roja lehdê yek dengê xwe mubaşer bidê û yek karê berî wilo jî herê riya xwe li mekteba ecan berdixê ew Stender Bîhordê ya li aliyê Ham Hêsin karê riya xwe bi wê dê jî bixê û bi şikil musbet li wê dê jî dengê xwe bidê ku wextê yek bêje wextê min ye roja sêzdehê mehê. Belê, gelek spas ji bo her du mêvanê min, Birêz Perwer Şemo û Birêz Ehmed Ilyas. Ew jî her du berbijêrên Kurd in ku xwe berbijêr kirine di hilbijartinên bajêrvaniyên Almanya de. Zor spas li ser amadebûna we ji Almanya bi awayekî rasterast hûn li gel me bûn.